bo hemû gelê Kurdistanê û ji bo hemû dostê me di alemê de zanibin kî yanî di Kurdistanê de bê şoreş jiyan nameşe. Jiyaneke şoreşgerî esas e û layqa gelê me ye jî. Dijmin pir bi xwînxwarî xwest gelê me ji tarîxê re bike. Va şere ne şerekî siyasî ye, heta ne şerekî eskerî ha bi ser e ser. Şerekî mirinê maye. Ha me tirsa mirinê rakir. Tirsa îmhabûniyê rabû. Ji mirinê me xwe rakir û gava jiyanî me çekir.